Xelkên Qamişlo bi meşekê êrîşa dagirkeriyê ya li dijî Federasyona Gaziyan şermezar kirin û destnîşan kirin ku dewleta Tirk bi êrîşên xwe nikare îradeya wan bişkîne. Meş bi pêşengiya Kongra Star û bi beşdariya şêniyên Qamişlo, endamên Tevdem, PYD û saziyên civaka sivîl hate lidarxistin. Meş ji çerxerêya Sîvan dest pê kir û li ber avahiya Federasyona Gaziyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ya li taxa Erbewiyê veguherî mîtîngê. Mejvanan pankartên, Na ji êrîşên dewleta Tirk re, bi êrîş û çemberan hûn nikarin îradeya me bişkînin û gelên Sûriyê dagirkeriya Osmaniyan qebûl nakin berz kirin. Mejvanan bang li civaka navdewletî kirin ku sînorekê ji kiryarên dagirkeriya dewleta Tirk re deynin. Û îro em derketine meşê û em berxwedaniyê bikin li inu ev Erdoganê faşîst em ê berxwedaniyê bikin heta em serokê xwe em zindanê derxin û em bi Erdoganê faşîst em nelet dikin inu çi êrîşê Rojava bike Ew zanê inu ser nakevê û em ê pişta YPKê xwe û YPJê xwe û gerîlê xwe em ê berxwedaniyê bikin heta xûne nuqtek xûn di laşê me de hebê em ê berxwedaniyê bikin û em ê serokê xwe derxin. Kesî li dinyayê dîtî însanî birîndar, birîndarê şer, bêling û çav di tarîxa de, di tarîxa de kesî dîtiye teyara herê li mala wa de li wa dê. Meraşê silahê çûa Tirko dikujê, şerê DAIŞ kir, şerê torlîsta kir, miletê xwe parast. Em gelkî xemgîn in, em gelkî dil bikin, em gelkî diqeherin. Ji dê ve hezan û qirêna me nayê. Em dakine dinyayê hiqûqil însan ka li ku dê me ya? Ka însanetî li ku dê me ya? Ka beşertî li ku dê me ya? Me Kurda ji kê çi ji xelkê kiriya? Berdengê xwe bikin. Di tarîxa me dewletê alemê hemû ava kirin. Me dewletê xelkê hemû ava kirin. Heta bi Ewropa kurmanca arî wa kir dewletê wa çêkirin. Çima îro dengê xwe ji me re nakin? Çima xwe kerr û kor dikin?